Zülfî Tan, Doğru Haber. Li kalê Rîmê jî xistin. Kalê Xalid, tu çi însanekî xweş bûyî, dilê her kesê ku li te binêre wê vebe. Tesîran emelên we wê li dinyaya din were hîskirin. Her kesê xwedî ûjdan, misliman an ne misliman, heyranê we bûn. Rûyê te yê sorgulî, riyê te, şaşika te, ew kenê te û bişirandina te. Awayê ku te Rîm hembêz kir, jê hez dikir, ramûsand û bînkirina Rîmê. Awayê ku te pisîk xwedî dikir û xwarina wan li cade û kolanên Xezzê dida wan. Te gul dida diya xwe ya pîr. Awayê ku te serê zarokên sêwî mis dida. Ax, ax, ma em heyranê kîjan tevgerê we nebûn? Hey kalê Xalid, kalikê Rîmê, tu çi mirovekî baş û qenc bûyî, we însaniyet fêr û hînê însaniyetê kir. Şukir ji Xwedê re ji bo dozwanê Îslamê yên wekî we hene. Bila Xezze her dem ji bo mezinkirina însanên wekî we hebe. Encax cinawirên wehşî ji te re wê bibe dijmin. Encax siyonîstên wehş û barbar ji te kînê digirin û nefret dikin. Dilê zarokên xinzîr û meymûnan yên ji însaniyetê nesîbên xwe negirtine encax bi we neşewite û ber we nakeve. Ji xwe jî bi vê awayê bû. Me sibehekê bihîst ku kalê Xalid şehîd bûye. Xwîna şehadetê herikî ser serê te yê bimbarek. Nûr ketibû riya te. Rûyê te dîsa dibişirî lewra tu gihîşt rîma xwe. Gelo însan çawa biken diçe mirinê? Lewra aşiq digihaşt meşûqê xwe. Ji ber vê yekê tu bi bazdanê diçû mirinê. Belê kalê Xalid, kalê Rîmê, kalê Xezzê, elhemdulîllah me te bi vê awayê dît. Xweziya her kesî li ken û bişirandina te bû. Lewra tu bi rûyê xwe yê biken xatir ji vê dinyayê xwest. Digel hemû mirinan û hilweşandinan dozwanên Xezzê xwe winda nekirin. Ev egîd û qehremanên Xezzê ne tenê di meydanan de qehreman bûn. Di warê însaniyet, merhemet û exlaqê xweş de jî egît û qehreman bûn. Mirov dibêjin her kes xelateke ku ji însaniyetê re hatiye dayîn. Nîşanê me dan ku exlaqekê şer û pevçûnê jî heye. Ji aliyekê ve muameleyên li êsîran kirin, ji aliyekê ve xaniyên ku bi dest xistibûn, muameleyan wan a bi pîrek û zarokan re, ji aliyê din ve jî digel ji her tiştên xwe bûn jî ji Îslamê dûr neketine. Belê, ev însanan mislimanên Xezzê ne. Ey ummeta Muhammed! Wellahî windakirina van dozwan û însanan ji windakirina welatan wêdetir bi jan û êş e. Webalê vê yekê gelek giran e. Li ser me deyn e ku em xwedî li van însanan derkevin. Lewra însaniyeta me, îslamiyeta me vê yekê ji me re dibêje ku xwedî li wan derkevin. Lê mixabin û malesef yek û yek em wan winda dikin, ji nav me diçin. Ev cinawirê siyonîst yek û yek wan diqultînin. Em jî temaşe dikin. Xwedê vê yekê qebûl nake. Webalê vê yekê him li dinyayê him jî li axretê gelek zêde ye. Lê binêrin, berê Filistîn, piştre Lubnan a niha jî Sûriye. Yek û yek ji cinawir re dibe êm û xwarin. Kesên ku xwe di emniyetê de hîs dikin, dibêjin qey ev dostaniya bi vê cinawirê re wan xelas bike. Heyhat ev çi xeflet e! Gelo heta niha ji nav pençeyên cinawir kî xelas bûne ku tu xelas bûyî? Ey welatên zaliman, divê tu vê yekê bizanibî ku wexta herî tarî a şevê, wexta nêzî sibê ye. Dawiya te jî nêz e. Bi îzna Xwedê nîşane û emareyên şefeqê derketine. Hesabdayîna wexta te jî nêzîk e. Ger zulma zaliman hebe, Xwedayê mezlûman jî heye. Hûn nefikirin ku Xwedê ji zulma zaliman bêhay e. Xwedê wan bi tenê texîrî rojekê ku çav bi tirs lê binerin dike.